Qurbana serê wî bist. Xwedê wî bistirîn înşellah. Qewetê çongak. Bêhna diya tê ji xaltiya. Xaltîka listikvanê futbolê yê navdar yê Kurd Denêz Ondav e. Xwedê qewetê bi te dê û te bistirîn înşellah. Di temenê xwe gişî de li ber futbolê nemaye, lê niha ji ber kurê xwişka xwe ranabe. Ew xwa min e. Divê çê xwa min çê min weke. Kêfa min gelkî ji jêr hat û Xwedê wî biwefiqîn û wî bi ser xî înşellah û kêfa Kurda gelekî tê û a me jî tê. Mala Xaltîka Denêz e li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye ku ew bi koka xwe ji gundê Berzan in yê ku 11 kîlometran dikeve bakurê wî bajarî de. Ew dibêjin Denêz ji biçûkanî ve ji futbolê hez dikir. Deniz Kurdê Kurd e û Êzidî ye. Ji Wêranşarê ye, gundê Zewrayê ye. Eşîra Şerqiyan e, eşîra Derwêşê Evdî ye. Eşîra Derwêşê Evdî bi xwe ye. Navê gundê wan Zewrayê ye. Navê bavê Deniz Adil e. Adil lawê Eyo ye, Eyo lawê Delef e. Ji wan re dibê Endaf hikûmeta Tirkî nava li wan dike. Ev jî deriyê mala bavê Diya Denêz e. Xanî bûye kavil ji ber ku ev sîh sal in ji vir bar kirine. Diya Denêz, Edla Selmo Şêxo û xwişk û birayên xwe ji sala 1995 an ve koçberî Elmanya bûne. Lewma Denêz hîn mala kalkê xwe nedîtiye. Selmo Şêxo ev mala wî ye. Mala Selmo Şêxo ye. Kalkê Denîz Ondaf. Kalkê Denîz e. Kalkê Denîz e. Ev kalkê wî li vê dekê bû û zar wî derketin ana li Elmanya nin giş kesî wan li vir nemayî. Me mala rehmetiye Selmo nas dikir ji berî ji berî 74 a jî me nas dikir. Li vê dekê sekenê wan di berzan de yî. Ji ber navê gundê wan ew rastî gelek zor û zehmetî û astengiyan ji aliyê hikûmeta berî ya Sûriyê ve hatine her çende hikûmetê hewl daye çend caran navê gundê Berzan biguhere. Lê gundiyan û di nav de kalkê Denês tu carî qebûl nekirine. Heta roja îro jî navê wê wek xwe maye Berzan. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Gundê Berzan li gundewarê bajarê Hesekê.